الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan ayeteke ezîm, emrekî ezîm. Em kê li ser hîro bisekine. Kîjan emra ye? Emrî ku ino te eqîdeyê xwe saxlem bikî, Xwedêyê xwe nas bikî. Çira Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje Fe'lem ennehu la îlahe îllallah. Fe'lem, ilmî te bira Xwedê hebe ino xwe kes tine xeyrî Xwedê Allah. Xwedê xwe nas bike. Bîne hinek ta tabiîna gotiye Xwedê ji wan razî be, Efdalul ilm, ilmê tewrî muhim, ê tewrî xweş, ê tewrî mezin, ino ilmî te bi Xwedê hebe. Ino tu Xwedê Teala nas bikî heqîqetê. Wextê ku Pêxember aleyhî selatu weselam de'wê beliş kir, ewel tişt wan ho kire La îlahe îllallah. Me'nî vê kilmê zanibe çi di bin vê kilmê de heye. Îman qewim kir pê re emrî nimî û rûcî û îbadet hat. Her tişt di dinyayê de esas e. Esas qewim bû pê re ser çi qasî lê dike lê ke. Bes ku esasî ney qewim bê wê bîna Xwedê Teala di Quranê de gotî bê ew îbadetê binî ku însanekî li kêlekê çake avê bê. Esasî nerm e wê pê re hilweşê. Loma zû vî milet vî me zemanî di dineyê dînî xwe teqlez bê dîn bi kîf xwe kirî le'enno esasî şaş e le'enno esasî nerm e zû hildiweşê Xwedêyê xwe nas nekin. Wextê Pêxember eleyhî selatu weselam sehabî ku bela kirin de'wê îlallah herin teblîxê bikin were ku bes were ho bike la îlahe îllallah. Ennâfi' we'd-dâr huwellâh Î dide û distînê Xwedê Tealan, î te ji musîbetan dûre te dixe Xwedê Tealan, î zariyan dide Xwedê Tealan, î hanî te pişte digire Xwedê Tealan. Qaleha Ebûl Enbiya, Em dersan bigirin ji eqîdeyê saxlem ji enbiyaan û rusulê ku Xwedê Tealan şandî. Îbrahîm el Xelîl, Xelîlullah, ku wextê çe kirine êr ji eqîdeyê saxlem li enno Xwedêyê xwe nas kiribû çi got? Got melaîkekî da ket got ya Îbrahîm eleke hace, ya Îbrahîm tiştekî ji me dixwazî? Tiştekî me re dibêjî? Îbrahîm got çi? Got men ilmuhu bi halî yugnî an sualî. Ew Xwedê min e, min dîbnê ez xema naxwim wê min ji vê şûnê xelas kê. Got çi got Hesbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tewekkeltu ve huve rabbul arşil azîm. Hesbiyallah Xwedê besî min e. Le'enno wî Xwedê nas kir. Loma xwe bi kesî de negire girê neda. Heta xwe bi melaîkan de girê neda. Çira le'enno ilmê xwe bi Xwedê Teala heye. Zane enno va ara di bin xizmetê Xwedê Tealan de Xwedê emrê bike ya ar. Vemre wê vemre, qerim be wê biqerime, meşewitî naşewitîne, le'enno eqîde saxlem e. Xwedê Teala got ya nar kûnî berden we selamen ala Îbrahîm. We çayê vî dil saxlem kir bi Xwedê re girê da, Xwedê got aro biqerim bes wî meşewitîn, qemîşê mebe, werbe ji nêv êr derket. Va eqîde saxlem e gelê misilmanan. Eqîdê saxlem te dûm xelas dike. Wextê ku Hacer diya diya Îsmaîl pîra Îbrahîm eleyhîsselam ku Xwedê Teala li emrê kir ku herin li Mekkê berde li wê berrî hîn tiştek tune. Erdekî dûze tiştek tune hîn Ke'bê tune. Ku Îbrahîm çû Hacer danî ew û Îsmaîl li erdekî berrî hişkî biringe tiştek tune. Got ewna danîn û deşa wan kir. Got Hacer got ya Îbrahîm banê kir. Ya Îbrahîm li min benêre. Li min binêre. Got Îbrahîm paş xwe nêrî. Got kê bi te re got wanî? Got Allah, Xwedê emre te kir. Got erê got Allah emre min kir. Got madame Xwedê emre te kirî em jî xeme naxwin û ew me ji xwe bîr nake. Madame Xwedê me hê wî emre te kir ku li vir deyne me jî ji xwe bîr nake. Eqidê saxlem e gelê misilman. Qaleha Mûsa aleyhî selatu weselam Weta Mûsa ku Fîr'ewn gihîşte hindî behrê, behr li paş wan. Û Fîr'ewn li pêş wan tê wana kete ortê Fîr'ewn û behrê. Tîza eqîdeyê xwe xelel nebû. Tiştek pê re çê nebû. Gew got em e bimirin em e herin helak bibine. Wî got çi got kella înne me'ye rabbî seyehdîn. Yekî li jor e min dibîne ew wî min re ez xema naxwim. Qaleha ebul enbiya we xetemeha xatemul enbiyai Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ebul enbiya vê eqîdê û pêxemberê me aleyhi selatu we selam xetim kir bi tewhîdê enbiyaan gişkî wextê ku kete işkeftê. Dûr wan bîne Ebubekir got ya Resûlallah got eger xwe xwar bikin wê me bibînine. Xwe xwar kin kê bibîne bes bi santî man. Pêxember vî zerfî çetin da dijminekî li dorê ne dor işkeftêkî tewiq kirine. Pêxemberê me aleyhi selatu weselam îbtîsame. Keniya Ebubekir re got çi? Got la tehzen innallaha me'ana. Got madem Xwedê me rê xema mexwe. Eqîdê xwe gelê misilmana em saxlem bikin saxlem bikin. Madam em zanin Xwedê me heye xemê tiştan mexwe. Xemê tiştekî xwe mexlûqan da girê mede. Xwe paçan da girê mede. Bînê ku va miletê ku hêşin ew çavî hêşin be û li serî dewaran be û li kelaşan be malê xwe da girê de va çi eqîdê xurafat in vana. Ne eqîdê saxlem e. Le'enno va Xwedê Teala nas kirine gelê misilmanan. Vana heqîqetê Xwedê Teala nas nekirine. Got nas bikirana va tişta gî nakirin gelê misilmanan. Ti dineyî zarê xwe de ew çavê hêşin pêda dikin. Mane pê nezerî nebê. Malê xwe de çavê hêşin pêda dikin mane nezerî nebê. Ew kellaşeke pêda dikin. Ew haşe soleke pêda dikin. Ew serî heywanekî, dewarekî mal da bi ser binyatê xwe de yaz yanî datînin mane çi? Pê nezerî nebê. Subhanallah. Fe'lem ennehu la ilahe illallah. Ka la ilahe illallah te. Ti dibî la ilahe illallah eqîdeyê te de yanlış hê, şaşî hê. Yanî hinek hene va tiştî ku gî dikin va gî xurafatin dîn de tune. Kê va çavî hêşin va kê dure te xê nezerê. Wile va serî dewêr kê te nezerê dure te xê. Wile te sitare bikê. Îhanî di sitirnê Xwedê Tealan. Îhanî musîbet û belan dure te dixê Xwedê Tealan. Îhanî her tiştî dure te dixê Xwedê Tealan. Vê eqîdeyê Xwedê Teala ji me dixwaze gelê misilmanan em eqîdeyê xwe saxlem bikin, bîne eqîda enbîya û rusulan. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedê.